Rapora li Amedê şopandina bikaranîna zimanê zikmakî zarokan. Di xebata xwe de me armanc kir ku mafên zimanê zikmakî yên zarokên li Amedê dijîn bişopînin, astengiyên li ber van mafan diyar bikin û polîtîkayên li gorî nêrînên zarokan pêşniyar bikin. Di dema çalakiyên meydanî de ku me di sê mehan de qedand, me bi tevahî bi 6 kesan re hevpeyvîn çêkir. Di nav wan de 20 zarok, 12 dê û bav, 12 nûnerên rêxistinên sivîl, 6 mamoste, 2 damezrînerên dibistanê, 3 rêvebirên herêmî, 5 hunermend û xebatkarên medyayê hebûn. Bi gelemperî di hevdîtinên zarokan de me bala xwe dayê ku axaftina bi Kurdî û pirsên ku di derbarê nasnameyên wanên etnîkî de dibersivînin, wekî mijarekê ku dibe ku zarok xwe gunehtar hîs bikin hate hesibandin. Ev şahidiyeke berbiçav bû ku çawa ezmûnên travmatîk û hawirdora zextê pêşîl xebata me ya şopandinê girt û sînordar kir. Me tespît kir ku zarok jiyandina çanda xwe, mafê bikaranîn û fêrbûna zimanê xwe yê zikmakî, perwerdeya bi zimanê xwe yê zikmakî, gihîştina berhemên medyayê û gihîştina mekanîzmayên serlêdan û giliyan bêparin. Me destnîşan kir ku zarokên astengdar û belengaz duwarê xwedîkirina van mafan de li gorî zarokên din di rewşeke gelek dezavantaj dene. Ben ne zaman dışarıda yaşlı birini görsem direkt Kürtçe konuşuyorum. Ama ben bir öğretmen görsem veya doktor görsem Türkçe konuşuyorum. Biz seçmeli derste sınıf olarak Kürtçe seçtik. Ama hiç hoca gelmiyordu. Sorduğumuzda da hiç hoca yok diyorlardı. Hoca dersi atanmıyordu. İlk dönem böyle geçti. İkinci dönemde ise seçmeli dersi hep kendileri seçiyordu. Ondan sonrası hayal kırıklığıydı. Ben burada ailelere seslenmek istiyorum. Annelerimiz, babalarımız çocuklarıyla kendi dilleriyle konuşsun. Onların ana dili neyse o dille konuşsun. Ben eğer bir devlet yöneticisi olsaydım ülkemde yaşayan Çerkez olsun, Arap olsun, Kürt olsun, Suni olsun, Hristiyan olsun, hangi ırk oluyorsa olsun o ırklara kendi dilleriyle konuşma özgürlüğünü verirdim. Em bawer dikin ku zarok di mijarên ku bi jiyana wan ve têkildarin pisporin û em dizanin ku dema ku derfeta wan hebe ku xwe bilêv bikin, ew dikarin di derbarê mafên xwe de daxwazan bikin. Ji ber vê sedemê jî em hêvî dikin ku rapora me nêrîneke nû bîne û di xebatên li ser mafên zimanê zikmakî de alîkariyeke bingehîn bike, ji ber ku ew li ser azmûn û pêşniyarên zarokan disekine.